De ka em xêr hatina Xwedan Îsa bikin di nav me de dildarno. Dostên min, gelekî newaze ye ku em li vir bin di vê demê de, di vê baweriyê de. Ciyê ku destê Xwedê yê kar bike, destê Xwedê yê mucîzata çêbike û hûn dikarin ewle bin bi rengekî tevahî ku Xwedayê me qet neket di paşerojê de û qet îro jî nakevê û qet ti carî nakevê ew mucîzata çêdike û ez dixwazim ku Xwedan îro mucîzata çêdike di nav me de. Îro roja ku hûn tê de dilê xwe vekin ji gotina Xwedan re, roja ku hûn şefa bibin û xelas bibin û pîroz bibin. Kitêbên xwe rica dikim vekin ser karên şandiyan beşa 29 û hûn ên tiştekî girîng bibînin. Hûn bi hewce ne ku fêm bibin ji bo ku Xweda di jiyana we de kar bike di her careke ku hûn gotina Xwedê tê de bibîsin, Yê ronahiyek ji jiyana we re hebe, lê hûn ê berdewam bikin ku hûn jiyana xwe tê de derbas bikin wek ku berê we jiyana xwe tev tê de derbas dikir. Çi bû? Qenc hay we jê hebe. Gelek hene ê ku jiyana xwe vî awayî derbas dikin. Mirov in ku nexweş bin û hîn jî nexweş in. Lê Çima ew zêdetir ji Xweda nastînin? Ji ber ku ew fêr nebûne bi rengekî qenc. Yek ji wan tiştên gelekî bi tirs ê ku li cem zarokên Xwedê bin gelek ji wa îro ew tirs in ê ku bi navê olê ji wa re tên. Mirov şaş dimînin û dibêjin qey ku dema mizgîniyê distîn an jî ku olperest dibin û heta ew dixwazin ku zêdetir olperest bin di dêrê de ji mirovên din. Ti qet ti ti têkiliya wê bi tiştekî din tune ye. Mizgînî ew pardarî bi Xwedê re ye, hêza bi Xwedê re ye. Ew îhtîbareke ku her tiştê ji cem Xwedê ji te re ye. Tu fêde tune ye ku tu werê dêrê tenê ji bo ku ji te re bêjin tu mirovekî bawermend î. Di karên şandiya de beşa 19 de. Û wisa bû ku dema Apolos li Korintî bû Pawlos ji herêmê jorîn ve derbas bû û hat Efesî. Û gava ku wî çend şagird dît, wî ji wan re got, Dema we bawerî anî, ma we Ruhê Pîroz girtin, lê belê wan ji wî re gotin, Me hebûna Ruhê Pîroz jî nebihîstine. Ku hûn dizanin ku Pûlis dihişt ku mirov şaş bimînê. Ew mirov bin din ew tev de şagirt bûn. Erê, em em şagirtên Îsa ne, lê em di serkeftinê de najîn. Hêza way rewanî ya mezin tune bû, şabûna Xweda a ku gereke zarokên Xwedê cem we hebe û beqrewana bihêz û pêxember Bûlis dest bi fikir kir, çîroka va milete çi ye? Sedem çi ye? Sedem tenê ne ew e ku ew Ruhê Pîroz nestandine û jê re gotin û qet me nebîstiye ku Ruhê Pîroz heye. Ew pîroziyên gelekî mezin winda dikirin di mizgîniyê de. Çawa? Ji ber ku Xweda ew e Bav û Kur Ruhê Pîroz e. Xweda yê Ruhê Pîroz tê da ku di dilê me de bimînê û neh diyariya dide me û yek ji van diyariya ew e ku em bi zimanekî azmanî bi Xweda re biaxivin. Û diyariyan din ew e ku em vê vê axaftinê bi rava bikin û diyariya sisiya ku em rawana cuda bikin ji hev û hinek tên rawanan cuda dikin ji hev ê ku bi navgîniya vî mirovî diaxifê heger ew bi ew bi xwe diaxifin an bi Xwedê an bi Îblîs û diyariyan din ku bi gotinên zanyariyê ve biaxifin. Û diyariyeke din gotinê zanyariya û tu ji ayetekê re dinerê û ev ayet ji te re tê vekirin û dibê nameyek, nameyeke gelekî mezin. Û diyariya baweriyê, em qet xemgîn nabin an em em naşkin, em mirov nî ku tije ne ji hêzê, em gelekî bi hêz in, em mirov in ku her kes şa dibê bi axaftinê bi me re. Û diyariyeke din ku em ayet û mucîzata çêbikin û diyariyeke din jî ev di bi rengê giştî de ye. Û ew kesên ê ku ti qîmetê wana di vê cîhanê de tune ye dibêjin ku erê em bawermend in lê ew bi şikestinekê jiyana xwe derbas dikirin. Û Bûlus tewam dike û dibêje ma we rihê pîroz girtin dema we bawerî anî naxwe ev e name. Ma we dema we bawerî anî hûn şefa bûn an hûn hatin guhertin? Dema hûn hat we bawerî anî ma hûn qençtir bûn an tu bûyî hevalekî çêtir? Ma Xweda ket dilê te de? Ma tu dest pê kir ku Xwedê pardarî bikê bi yên hewîrdora xwe de? Bijîşk Suarez, Min nizanîbû ku gerek e ez vî awayî bêm guhertin. Belê gerek e em zanibin û mirov jî gerek e fêr bibin, ne tenê ku em zanibin ev pîrozî hene li cem Xwedê, lê belê gerek e em zanîbin çawa bigirin. Bûlis fêm kir ku Ruhê Pîroz tune bû û pirs kir Pêxember Butrus pirseke bi vî rengî, dema ku mirovekî felcî dît, jê re got, Bibîse! Ya Emyaz, Îsa Mesîh wê te şefa bikê. Ya xwişk Mêrî, Îsa Mesîhê te şefa bikê. Hey xwişkno, wê Îsa Mesîh we şefa bikê. Û bi dem ku derbas dibê, mirov pê texmîn dikin ku pîroziya nasîn wek ku bi wek ku gerek e. Qet tiştekî wisa tune ye. Xudan Îsa ji me re maf kirî ku em şefa bibin. Li ku derê dibêje bijîşk Suarez? Di Îşaya de beşa 53an ayeta çar û pênca. Lê xemgîniyên me rakir û nexweşiyên me rakir û birînên me rakirin, hemû birînên me. Û me got qey ew ji Xwedê ve hatiye lêxistin. Û ew ji bo me hatiye birîndarkirin, ji bo gunehên me, ji bo gunehên me. Û em bi birînên wî şefa bûn. Naxwe bawermend naçin û dibêjin, Ez bawer dikim ku ez bi hewceyî ku ez şefa bim. Ez her roj dua dikim. Dildarno ev fêdê nade we. Yê ku hûn bi hewceyî wê ne ku hûn gotina Xwedê fêr bibin û hûn çawa pîroziyan bistînin. Tu gerek e tu vê tiştî bibînê. Xudan Îsa her nexweşiyê me tehmûl dike. Biryarekê bistînin. Hey Îblîs, tu nikarê ku tu jiyana min bixapînî piştî aniha. Roja ku min Xudan Îsa qebûl kir, min hemû tiştê ê golba wî qebûl kir. Lê miletên ku ji dev Xweda berdidin û Îblîs ji dêvla wî qebûl dikin û miletên ku Îblîs di jiyana xwe de qebûl dikin, hemû tiştê ê ku ê Îblîs in distînin, ji nalînê, ji deyndariyê, ji ji xweşiyê, ji xemgîniyê, ji her jiyaneke xapandin. Çima vî tiştî distînin? Ji ber ku ev hemû tiştê ê golba Îblîs e ku diyar bike. Di Încîla Yohena de beşa deha û ayeta deha, Têbê xwe vekin da ku em vê fêr bibin. Diz tenê ji bo diziyê, kuştinê û kelihandinê tê. Ez bona ku wan de jiyan hebe û gelekî jiyan hebe hatim. Dildarên min, çi tiştekî din ne tişteke xeyrî dereweke mezin hûn fêm dikin, ev rastî. Bihêlin ku em bînin ber çavê xwe ku di bajarê me de mirovekî gelekî dewlemend hebû û 100,000 mal hiştin ji bo 100,000 miletî ku 600 dolarî di mehê de distînê û tu bergekê pêşkêş dikê ji bo ku tu malekê bistînê, tu gelek pere nastînê. Ev e qezenca min, ez 580 dolarî tenê di mehê de distînim. Naxwe tu dikarê, lê ev in şert, heger malek hiştibê ji bo kesekî ku zarokê xwe fêr kiribê, ev fêrnameya wa ye. Naxwe ev mal ji bo te. Te şert tev de temam kirin. Ma şert çi ne ji bo ku ez vê va pîroziya bistînim? Tenê bawer bike. Û Bûlis pirs kir, Ma we bawer kir? Ma we ruhê pîroz girtin? Dema we bawer kir, çi di jiyana we de çêdibê? Ma çi wexta ku em bibînin gelek mirov hene birçî ne û pirs kir ji wa, ma we pîroziyên dewlemendiyê standin dema we bawer kir? Û heger we hem heger hember mirovên zinakar hatin, me wê ji wa pirs kiriba, ma we pîrozî stand dema we bawer kir? Dildarên min, dema em Xudan Îsa qebûl dikin, mizgînî yê ji me re hemû pîroziyan bînê. Tu pîrozî tune ye ku ji ser me hatiye girtin, hemû sozên Xwedê ew di Îsa Mesîh de erê ne û ew ji bo bilindahiya Xwedê ye. Lewma gerek e tu çavê xwe her tim vekirî bihêlê. Gereke tu her tim şiyar bê. Gereke tu Xudan bixwazî. Ez min jiyana xwe bi rengekî şaş berdewam dikir. Hişê min bindest bûye bi fikrên xerab. Gelek hene bawermend ê ku bi vî awayî jiyana xwe derbas dikin. Helbet we mirovin dîtin ê ku disekinin li ber dikana ku pela dikirin û hûn ew sûretên ku xerab û ê neqenc didîtin û disekinin û dibêjin, Ev gelekî xweşik e. Ev reng ji van bûyera yê bihêlê ku hûn tavilê herin dojehê, hûn ê têkevin dafika Îblîs de û bûyer wê bi we temam bibê û rewş wê bi we xerab bibê, ser vê bisekinin. Di wê dema ku we tê de bawer kir, hemû tiştê ku Xudan Îsa got, Ez hatim ji bo ku jiyan ji we re hebe û jiyaneke qenc, ev hat gereke de di fikrê te de bê. Ewên ku ji Îsa re ne, lê hîn bi Ruhê Pîroz ve nehatine vaftîzkirin, gereke hûn tiştekî ji bo wisa bikin. Gereke hûn vaftîsiyê anha bistînin. Ger tu tu hêza we tune ye, hûn tenê mirov neşkestî ne, Îblîs li hawîrdora we dileyîzê, we dixapînê û her tiştê ku dixwazê dikê. Dibêjin, Bijîşk Suarez ez dixwazim û dixwazim bisekine û nema xwestinê bike û bi navê Xudan Îsa qebûl bike. Tu yê ku te ji Xwedê dixwest ku tu şefa bibê, bisekine û nema bixwaze û vê şefakirinê îro bistîne û hemû nexweşiyê herin. Madem ku yê din dikarin ku mexlûb bin, ma çima tu nikarî? Bibîsin karê şandiya beşa 19 û ayeta yekê û duduwa. Û wisa bû ku dema Apolos li Korintiyê bû, Pawlos ji herêmên jorîn ve derbas bû û hat Efesê û gava ku wî çend şagirt dît, Wî ji wan re got, Dema we bawerî anîn ma we Ruhê Pîroz girtin, lê belê wan jî ji wî re got, Me hebûna Ruhê Pîroz jî nebihîstine. Û wî ji wan re got, Wê çaxê hûn ser çi vaftîs bûn? Wan got, Li ser vaftîsa Yehya. Û wê kesê ku waz dikir wî tenê fêm dikir ser vaftîsa Yehya. Û hinek hene waz dikin ku tenê li ser xelasiyê dizanin, lê ew li ser şefaya Xwedayî fêm nakin. Na, Xweda va roja şefa nake. Ku derê ev tişt hat dîtin di Încîlê de? Wazin hene ku bawer nakin ku Xwedê dikare ku zewacên şikestî vegerînê. Xwişka min, vî mêrî berda. An hey mêr û vê jinê berda. Gelek jin hene ê ku li te digerin. Min bihîst ku waezin hene ku wisa dibêjin û ew şîret didan. Qet ti fêmkirin li ba wana tune ye ku pîrozî çawa ye. Hayê we jî hebe ku hûn tiştê hûn dibîsin ji mirovan em ê bên deyndarkirin li gor 66 pirtûkan. Ev pirtûkên ku kitêba pîroz dicivînê ew 66 pirtûk in. Heger te li ew nekir, çi dibêjê? Tê deyndar bê, Încîlê bixwîne, dest bi fêrbûnê bike, Xwedayê te fêr bike. Dema ku tu pirtûkan bixwînê û tu sozekê ji sozên Xwedê bibînê, tu dikarî pê bawer bikî, ji ber ku Xwedayê wisa bike di jiyana te de. Dibêjin ji min re, ez dixwazim şefa bibim. Ez nikarim tehmûl bikim zêdetir. Heta min şêz nemakarim. Ez nexweş im. Çavê min baş dibin û spîk li ber çavê min heye. Çi çêdibê? Ew ne daxwaziya Xwedê ji bo jiyana te. Di wê dema ku tu bawer dikê, tu maf tê dayîn ku bi hemû tiştî, hemû karên ku Îsa kir ji bo min û te bû û ji bo mirovan teva bû. Heger tu fêr nebûye ku vêya tu zanîbê, ez li vir im ji bo ku ez te fêrî vî tiştî bikim. Û piştî wê Bûlis got, Bibînin ku çi kir ji bo wan bawermenda, bibîsin wa ayeta qenc. Pawlos got, Yehya ji netewê re bi gotina ji yê ku li pey xwe tê ve yanê bi Îsa bawerî anîne ve digot û bi vaftîsa tobê ve vaftîs kir. Wan jî dema vêya bihîstin bi navê Xudan Îsa ve vaftîs bûn. Careke din vaftîs bûn. Ji ber ku baweriya wa piçîçkekî xwar bû. Heger baweriya te xwar bê, geleke gereke serrast bibê. Û Pawlos careke din wana vaftîs kir bi navê Xudan Îsa. Çima? Ji bo lêborîna gunehan û ji bo paqijkirina dilên wan û bedena gunehê ser wa bê rakirin. Ji bo ku mirovê kevin bê veşartin û derkevê ji avê mirovekî din û dema Pawlos destê xwe danî ser wan Ruhê Pîroz hate ser wan û bi zimanan ve diaxifîn û peyma pêxembertî dikirin. Heger nexweş bûn ew ê çoka çûwa xwe bavêjin û dest bi meşê bikin. Heger ew mirovên ku pişta wan xwar bû dimeşiyan lê pişta wan yê rast bibê û dest pê bikin bû bimeşin. Ev e yê ku Xwedan Xwedê dikê. Qet pê nebihîstina. Bûlis wan fêr kir. Ji ber a ku em bi hewcê wê ne fêr kirine û piştî ku ew hatin vaftîzkirin, dest bi gotina Xwedê kirin û îtaet kirin û ji Ruhê Pîroz ve hatin tijîkirin. Ev e nama, nameya mizgîniyê. Ev guhertina a guhertina tevayî dihêlê ku em bibin mirovekî nû û ev e ya ku Xwedê dixwazê a ku di jiyana we de bike. Ez nikarim tehmûl bikim vê êşê. Ez bi xemgîniyekê dihesim. Ez nikarim ji nav cî xwe rabim. Ji dev vî tiştî berda. Tu nema karê ku vî tehmûl bikî. De tu nema karê ku bêhna xwe tehmûl bikî. Ji ciyê xwe rabe û xwe bişo û bêhneke xweş dîne. Serê xwe bilind bike. Em nema karin ku bi vî rengî jiyana xwe berdewam bikin. Gerek em Xweda re jiyan bikin bi navê Xwedan Îsa. Bavê min bi navê Xwedan Îsa min gotina te veguhast û ew mirov şiyar dibin û gelek hene milyona hene ji mirovan dibêjin erê ez vê pîroziyê dixwazim di jiyana xwe de ez dixwazim bimeşim bi serkeftin ez ê mestir bim ez ê gelekî serkeftî bim ez ê bi serkeftinê qezenc bibim ez şefayê ji jiyana van mirova re dixwazim ya Xwedan Jiyana we biguhere. Ew bi hewceyî ku tije bibin ji rihê pîroz, we bedena we şefa bike ji nexweşiya. Jiyana we dewlemendiyê bide we, jiyana we pîroz bike, deyndariyê ji we rake, alîkariyê bi we re bike ku dest bi jiyaneke serkeftinê bikin. Ya Xudan ez pîroziyên te ji te dixwazim. Bi dewaya Xwedan şabûnê di jiyana wa de ez ji te dixwazim ku tu zarokên wa xelas bikê û tu qîza wa xelas bikê ji narkotîkê, tu mêrê wa an jina wa tu xelas bikê, tu ya Xwedan rûmeta wa vegerînê, ya Xwedan wa xelas bike ji zinayê û ji narkotîkê û ji her tiştê ku wa girê didê bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Em te pîroz dikin û spasiyê didin te rûmet ji te re ya Xwedan. Emîn. Bihêlin ku ez duayekê bikim anha ji bo ku her tiştê ê ku ê Îblîs in bêne erdê. Û bihêlin ji min re dibêjin, Ez gelekî şikestî bûm di jiyana xwe de, xemgîniyeke mezin ez pê dihesiyam, êşeke mezin ez pê dihesiyam, xemgînî û ez şikestî me û ez nasekinim û ez ketim û ez bin û ez şikestim, bijîşk Suarez ez bi zehmetiyekê dihesim. Dibe ku ez qet rêkekê ciyanê de nabînim, ez ê ji Xwedan re dua bikim da ku rizgariyê bidê te. Ma tu dixwazê di vê demê de ku Xwedan hundirê te biguherînê? Ma tu dixwazê ku anha Xwedan te ji hêza Xwedayî tije bike tu bi serkeftin bi navê Xwedan Îsa bimeşê? Anha bisekin û ez ê dua bikim di vê demê de. Ya Xwedan, ez dua dikim ji bo ku tu mucîzetan çêbikê di kûrahiya dilê her mirovekî de. Mirovin hene dibên qey ku qet tiştek ji wan re nema ku li vê derê bikin ser wê vê erdê. Bavê min ew pê dihesin ku gereke ew gereke çûbana da ku di li cem te bane roj di di ji demeke dirêj de. Lê qet tu fikir li ba wan tune ye ku te çi ji wan re hazir kiriye di rojên ku tên û ew sekiniye ser lingê xwe aniha ya Xudan. Ez dixwazim ku di vê demê de xelas bibim ji hemû zincîrên ku min girê didan. Ez dixwazim ku hemû bişkihin. Ez dixwazim ku ciyê xwe di Xudan Îsa de bibînim. Ez dixwazim bijîm. Ez dixwazim hemû xemgîniyê û êşeka bavêjim û ez girî nema bikim û ez azad bibim ji xemgîniyê û ji êşeka û hemû birîniya û ê ku dihiştin ku ez binalim û hemû fikrên xerab ê ku min dişkandin, mirovê ku xayîntiya min kir. Ya Xudan ez ji te dixwazim ku tu jiyana vî mirovî biguherînê. Û ez xelasiyê ji te dixwazim û ez şefayê ji te dixwazim di vê demê de ya Xudan. Ez ê reydariya û hêza ku te da min, ez ê hemû hêza xerab wê Îblîs in bavêjim erdê û anha bi navê Xudan Îsa ez hemû hêzên Îblîs ez girê didim di jiyana wan mirova de. Ez Rihê întîharê ya Xudan girê didim, ê ku dihêlê ku ev mirov hêzê didiyê de ku jiyana xwe xelas bike û bişkînê. Rihê ku xemgîniyê didê û şikestinê didê ez wan riha girê didim an hewa ez te disekinînim ku tu jiyana wan mirova bişkînê û hemû tiştên ê te ne bistîne û dûr kere dûr keve ji jiyana wan mirova anha bi navê Xudan Îsa Mesîh. Ev emrek ez didime te. Dûr here xemgîniyên xwe bibe û dûr here. Hemû êşekên xwe dûr bike bi navê Xudan Îsa Mesîh. Dûr here anha û qet venegere ji jiyana wa dûr here, dûr here ji jiyana wa ya Xudan. Were bi agirê xwe re di vê demê de û bişewitîne hemû fikrên ê ku ji Îblîs bişewitene ya Xudan van fikrê zinayê. Hemû fikrên ê xerabiyê ê ku ji Îblîs in bişewitîne ê nehezkirinên bi navê Xudan Îsa. Dilên xwe vekin dildarên min û dest pê bikin û bi navê Xudan Îsa bixwazin, ji bav re bêjin ku bi navê Xudan Îsa Mesîh hûn ê dua bikin, ku bi navê Xudan Îsa Mesîh hûn ê pîroziyên xwe bistînin, hûn ê bi navê Xudan Îsa Mesîh hemû xerabiyê bisekinê. Deka aniha. Dest pê bikin û biaxivin ji hemû nexweşiyên ku di bedena we de ne. Ji nexweşiyan re bêjin ku anhayê herin bi navê Xudan Îsa. Hemû xerabî yê ji bedena we dûr herê. Tu hêz ji hêza Xudan û hêza baweriyê mestir tune ye. A ku hêza xerabiyê dişkînê di jiyana mirovan de. A ku hemû hestên xerabî yê Îblîs dişkînê û disekinînê hemû hêza dojehê disekinînê. Bavên min, ez bi wan mirovan re dibim yek, ez bi waran me da ku hemû yê ji Îblîs tê bavêjim erdê û ez dixwazim hey Xwedayê min ku ew mirov tev de pîroziyên xwe bistînin, dest bi duayê bikin. Dest bi duayê bikin bi rastî ji Xwedan re. Ev şerekî ruhanî ye û bawer bin ku hûn ê serkevin, hûn ê Îblîs bin dest bikin bi navê Xudan Îsa. Serkeftin a me ye. Dijmin kete bin lingê me de. Dijmin şer winda kir. Ya Xudan destê xwe dirêj bike û dest bi şefayê bike û xelasiyê bide. Bawer bikin bi Xudan Îsa û hemû xerabiyê ji bedena we dûr kevê. Ya Xudan dest bi guhertina wan mirova bike. Bavê min, ez ê reydariya ku ji min re hatiye dayîn bi kar bînim û bêjim baweriya xwe û baweriya wan ve dikim yek. Bibî sehî Îblîs dûr here ji vê jiyanê. Ya hî Îblîs yê ji sihr û benda dûr here jiyana vê va mirova di vê demê de. Dûr here hî Îblîs yê ku kansorê çêdikê dûr here û qet venegere. Tu yê ku nexweşiya çêdikê dûr here û venegere. Qet venegere tu yê ku te dihişt ku gelek astengî ji jiyana van mirova re û vê jiyanê çêdikir ez te dûr dikim û ez te girê didim bi navê û ez te dûr dikim û ez emir didim bi navê Xudan Îsa dûr here.